Ev sala berhemê tirî û gelek berhemên dî hindek cotê re ziyan vê keftiye. Bo nimûne tirî hindek new'êt bijîn çirçirek yan hindek new'êt diyêt heşerata ku ziyan vê keftî ne bi cotyaran. Di çi bi wan cotyara hête kirin? Bernameyek heye? Tu zanî ev sale saleka hişik bû yanî tu zanî hindek cara salên wextê baran dumayîkê tên dumayîka biharê tên û hindek sala ji wextê hişke salî bit cûrên cuda cuda yê nesaxiya derkevin. Ev sale ew nes ew wa te digotî çerçer ke ew dibêjin ew heşerat dibêjinê çerçer sîka da ew şiklekî peyda bû bes ser kontrola wa hate kirin. Yani em berdewam tîmê me digel wan cotyara çin amojgariya denê nîşa cotyarî din dê kengî dê wî dermanê reşînin gelek cara ji derman bû pê têne peydakirinê bo van cotyara û têne dabeşkirin li ser wan a û dîsan eger nebû afe an bi şêwekê kêm bîtin îhtîmal ew cotyare tête rojkarkirin ku filan dermanê îstîmal ketine li wêrê. Bi şêwekî peyda bû bes ne bi şêwekî wisa bû ku em bêjîn bibite afek yanî seranserî deverê bigirîtin. Ev berdewam yê teyn bes hindek sala ji sala zêdetir lê tê. Yanî hindek sala meselen salê baran yê fitrî zêde dibin hindek salê tişke saliyê ev fêşê tosa vê heşerî zêde dibin li wêrê ne. Bernameyek heye ku bi wan cotyar ev ê ku zerer vê keftî bihêne qerebûkirin? Cotyar tu zanî çawa yê ke zerer heke me re ma te pê ew bi zererên hişke saliyê berdewam hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî harîkariya cotyara diketin bû dîtina rêkên bedîl yanî meselen îhtîmal heke re em bijîn hişke salî gelek cara bîrê wan an cûkê wan a an Kaniyê wana rêkên bedîl bi wana têne dîtin ekîd harîkariya parêzgeha Duhokê dîsan ev sale jik yanî arîşên van cûtyara berçav têne wergirtin û têne helkirin yanî salên cefafê hindek cara bîr têne kolan bo komeleka cûtyaran dîsan bîrên bedîl em bo dikolîn bo cûtyaran hindek cara bîra wî ya hişik bûy dê bîreka dî bo lêden Ev ku ku da berhemê wî ji nav neçîtin. Îhtîmala arîşa hişke saliyê ne herêmekê yan parêzgehekê vedigirt. Seranserî dinya yanî helê teyn evê tu wekî min gotiye te helên salane ne û hinde helê dî jî kê teyn ku domdirêj in ew serastê herêmê serastê deverê yanî hemiyê vê pêngavê baş bêne avêtin bo berhengarbûna vê Hişke salî. Di dimahîk axiftin ya varê ye.